Holê pargeha sereke ya DAIŞ'ê ya dawî li başûra kantona Cezîrê hate rizgarkirin. Yekîniyên Parastina Gel û hêzên hevkarên wê bi navê Hêza Sûriyaya Demokratîk piştî 14 rojan ku ji şer û pevçûnên pir giran Holê rizgar kir. Balafirên Koalîsyona Navnetewî derbeyên pir giran li ser dirêjahiya operasyonê li armancê DAIŞ'ê bombebaran dikirin. Êrîşa li ser Holê ji sê aliyan pêk dihat û bi tektîkên pir pêşketî tevgera li ser erdê û balafirên Koalîsyona Navnetewî ji ezman de derbeyên giran li DAIŞ'ê dan, piştî pênc rojên şer Holê hate dorpêçkirin ji sê aliyan û di roja çardan de Holê hate rizgarkirin. Operasyona yekê ya Hêza Sûriya ya Demokratîk bi rizgarkirina Gola Simoq ya Gola Xatûniyê û bi rizgarkirina Holê bi dawî dibe. Serkeftî derbas bû. Ev der Gola Simoqyayê li qontaxa Çiyayê Şengalê û jê dûr li dora 10 kîlometran bajarokê Holê yê ew jî hatiye rizgarkirin lê niha hîn mayîn li wir de pir in û têne paqijkirin. Ev ket roja 14 de Hêzên Sûriyê Demokratîk ev hemle dest pê kiribûn. Ev hemle jî di esasê xwe de ji bo rizgarkirina herêma Şengalê bû. Hevala di roja 14 de karîbûn vê herêmê temamî bixwe bin kontrola xwe de herêma Holê. Esasê piştgirtiya DAIŞ xeta wê ya îmdadê ji vê herêmê dest pê dikir, ji Holê ji Behra Xatûniyê. Piştî ku ev herêm ket destê Hêzên Sûriya Demokratîk de bandoreke pir mezin li ser Şingalê kir û Şingal jî hevaleke hevalên aliyê Şingalê karîbûn bixin bin kontrola xwe de û ji destê DAIŞ'ê rizgar bikin. Di xeta wî qalîn de sê mihwer in. Ema di nava xwe de mihwer hene. Li nava xwe her mihwerekê jî çend mihwerê xwe hene. Yanî li gora wî wisa dorpêçkirinek heye, êrişek heye. Yanî pêngava yekê mirov kanê bibêje DAIŞ tê de ew bû şikest. Meselen wiha gundek li vê derê heye gundê Bosna dibêjin. Hevalan hîn êriş nekiribû Me çû me ew kir me piştre me çû girt rizgar kir. Gelek silahê xwe hiştine. Yani cebilxaneyê xwe hiştine, zexireyê xwe hiştine. Yani wek xuya dike ku panîkekî mezin ketê nave. Me wê çeper kir. Bi xwe em ketênê ewla ewil hevalên me ketin pêş dê. Bi xwe reviyan wexta me bi heyra stend ew tirsiyan reviyan. Hinek ku ê tê diman di mayînê xwe tecîrîn û hinek hevala wa kuşt. Û êsîr ketin û me gelek cebxane girt. Deng tê? Bi rizgarkirina Holê başûrê kantona Cezîrê dikeve aramiyê û ezmûna yekê ya Hêza Sûriyaya Demokratîk bi rizgarkirina Holê serkeftî derbas dibe. Zana Omer, Dengê Emerîka, ji berên şer yên Holê.